Bismillahirrahmanirrahim. An Uqbet bin Amir radiyallahu anhu qal قال قلت يا رسول الله ما النجاة؟ قال أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابكي على خطيئتك. Gelê misilmana, eshabiyê Pêxember aleyhî selat û weselam sebebê xilasbûna xwe dinyayê û ya axiretê ji Pêxember aleyhî selam pirs dikirin. Uqbetê kurê Amir, Xuda jê razî bê, dibê min ji Pêxember aleyhî selat û weselam pirsî, gomgo men necat û xilasî di çi de ya? Bi çi ez ê di dinyayê de û di axiretê de ez ê xilas bibim? Yanî sebebê ku miho di dinyayê û axiretê de serfiraz bê, miho xilasbûyî bê, sebebê wa çi ya? Pêxember aleyhîsselam got, Emsik aleyke lîsaneke, ku guhdarê zimanê xwe be. Zimanê xwe muhafaze bike. Bila zimanê te xeberdanê nebaş, xeberdanê ku Xuda jê nerazî bin, nebêjê. Zimanê te dewamlî bila qenciyê bêjê. Ev yek sebebê xilasbûnê. Sebebê dua wel yesa'ka beytuka. Bila mala te li te ferih bê. Sebra te di mala te de werê. Li malê bisekine. Taatê Xuda bike. Bi tenê deqene ku tu bi tenê bimênî îbadetê Xuda bikî. Yan jî li malê bisekine bila çavê te ne li malê xelkê bê, çavê te ne li ewladê xelkê bê. Di dinyayê de li yê bin xwe re meyzêne, li di axiretê de li yê ser xwe re meyzêne. Ev sebebê dua yê xilasbûnê, sebebê siya, Webkî ala xetî'etîka, li ser xetayê xwe poşman bibe, bigirî, tewbe bike û bigirî tê xilas bî. Yanî xilasî di sê tişta de ye. Miho zimanê xwe muhafeze bikî, miho li mala xwe bisekinî, Miho ser xetayê xwe bigirî, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.